Dem baş temaşevanên hêja. Xeleka duyemîn ji bernameyê bi kurdî. Ez bi hêvîm ku xeleka borî bi dilê we be. Xeleka me ya îro ronî dide li ser tevgerên siyasî yên kurda û dozên xweseriyê. De ka em biçin. Lêxa. Mijarê xeleka me ya îro mijarekî pir girîng e ji ber ku partiyên siyasî yek ji beşên ku tevgerên kurdan pêşxistina kurdan bi çi awayî be li ser riya wan hat kirin û bi awayekî xweş lîstin. Yaw çilo kurd zêdeyî 40 milyonî ne, teb'an ne serbextê min serbextê Wîkîpedya dibêje ku 40 milyon kurd hene li vê dinê. Lê bi nerîna me ez dibêm ku li bakur tenê zêdeyî 30 milyon kurd hene. Deh jî jê nizane biaxive bi kurdî xem nake, ne xeyd, ez te naxeydîm. 8 milyon kurd li Rojavayê Kurdistanê jî şeş ji wan erebî li nav kurdî dixe û 2 milyon ji wan zaten bi kurdî qet naaxivin. Ji wer behsa çîrokekê bikim bê çilo kulturê ew zimanê erebî rolek pir lîstiye di derbarê zimanê kurdî de li Rojavayê Kurdistanê ku konserek li Fransayê çêbû ji Mamoste Şivan Perwer e. Piştî konser xelas bû xortek ji bajarê Qamişlo jêr got çi raya te yê bi şebabê Qamişlo. Şivan Perwer wilo lê nerî û jêr got erebiya te xweş e lê hin peyvên kurdî tê de hene. Ya li ber ket çilo peyvek erebî mir derbas bû bûbû ji ber ku ez bi xwe ji xordê Qamişlo xerabtir. Û ji xwe jî em behsa rojhilat û başûr nakin ji ber ku hejmarê kurdan zêde wî hawê. Lê dema ku Wîkîpedya îhsaat tên danîn ne bi awayekî zelal tê danîn ji ber sêr bê kurda li li vê dinyayê penaber bûn ê ku li Rûsyayê ê ku li Swêdê ê yên ku dever nîdinin hejmara kurda ya zelal nîn. Tê gotin ku pirsgirêka kurdî ji pirsgirêkên herî giran e tê Rojhilata Navîn de. Ji xwe tê naskirin ku civaka kurdî ji civakên herî kevnar e di Rojhilata Navîn de. Di Rojhilatê Navîn de kurd tên pênasevekirin ku ew civaka duyemîn e piştî civaka erebî. Lê nerîna min ku kesên ku hatine erbandin civaka erebî de birêzgirtin ji vê civaka hanê re kesên ku hatine îsti'rabandin hatine erbandin di civaka erebî de pirtir e ji erebên kok. Lê ana pirsek, te ji mir dîtî rojekê kurdek gotî walla ez bi xwe ne kurd im lê ez hatime keridandin. Tatiya ala bingehîn koka tevgera siyasî ya kurdî dest pê kir di dawiya sedsala nozdan de û di destpêka sedsala bîstan. Ew tevgerên ku piştî zor û zehmetiyên ku ji civakê din dihatin dîtin ev tevger derdiketin holê. Li her deverê Kurdistanê ev tevgerana tevgernî kurdî derdiketin li dijî dijmin yan jî li dijî dagirkerên ku erd û mal û milkê wan ji wan distendin bi zorê û tabî jî hûn xwe ji wan civakan nas dikin civakên Osmanî û civakên Fursî. Bi rastî jî hin civakên û rejîmên Ereba jî hene û tabî piştî ketina dewleta Osmanî di sala 1924 de Kurd û tevgerên Kurda dîtin ku derfeteke heye û ji bona welatê xwe rizgar bikin an jî dewleta xwe ser ji xwe re çêkin. Lê mixabin li hevkirina Lozanê ev xewn bi dawî kir. Tevgera siyasî yên Kurdan û doz û xebatên wan ji gelê Kurd re. Pointê wan yan xalê wan yekemîn li her welatî digotin ku nasnameya wan bê naskirin, zimanê wan bê naskirin û qebûlkirin li dewleta ku lê dijîn. Wek ku ana li Bakur çêdibe bi zorê gel bi zorê bi kurdî li ser dikanan dinivîsînin. Ji ber ku heya riya îro jî li Bakur qedexe ye. Bakur ew dewleta ku dibêje ez demokratîk im lê li hundirê xwe de pir diktator e. Wek wê wek çi dewletên Rojhilata Navîn û tabî ê wê hebekî zêdetir e ji ber ku kurd in û dijminên bav û kalan nabin dostê lawa. Şiyar be. Li ber ket xala dida her tim xweserî dixwestin wek ku ana çilo li Başûrê Kurdistanê çêbûye xweserî û cudakirina. Siyasî û aborî ji dewleta ku lê dijîn. Xala sisiya, Pêşketina aborî lê herêmên Kurd ku lê dijîn li her çar perçê Kurdistanê. Ji ber ku herêmên ku Kurd lê dijîn li van dewletên diktator her tim kêmasiyên wan î aborî pir hene. Ji ber vê jî tevgerên Kurdî her tim dixwest ku di riya çandiniyê de yan jî di riya niftê re van derêvên ê ku Kurd lê lawaz bin li pêş bin. Di ehda rejîma Esedê de cehda mala me ne zift kirî bû. Li bajarê Hesekê ne zift kirî bû. Dev cehdê berde. Dizane ku li bajarê ku Kurd lê bûn her tim ne zanîngeh xweşkanî hebûn. Di ehdê rejîma nîzamê de Esedê de lê ne xestexane xweşkanî hebûn. Her tim ku kesê nexweş biketa wê berê xwe bida paytextê li Şamê ji bona ku xwe biparêze. Çi kesên ku dixwendin li bajarên Kurdan yan jî li bajarên ku herî Kurd pir lê hebûn, her tim her tim dewletê li wir zanîngeh çênedikirin ji bo ku ev xortana, ev keçana ê ku bi serkeftî ne, Herin bixwînin li devernî ku sêr bê wan ereb in yan jî gişî wan ereb bin ji bona ku zimanê xwe wenda bikin. Ev jî hin ji awayên rejîmê bû ji bo ku nasnameya kurdî wenda bike. Lê ew wenda bû û em wenda nebûn. Xala herî dawî ji xwe parastina kulturê kurdî ji mozîkê, ji wêje û ji kevneşopiyên wî li gelek deverên Kurdistanê çêdibe. Mozîkek heye û wêjeyek heye dibêje çi? Dibêje deşta heranê germ e, agir dibarî li ser me. Wergerandine zimanê tirkî û tirk kirine a xwe. Ev yek bûje hezarên diziyên ê ku ji çanda kurdî didizîn. Ji ber ku çanda kurdî ji kiltûrê xwe pir zengîn e di alî wêjevana de, di alî mozîkvana de û di alî mozîk û hunera xwe de pir zengîn e. Berî em derbasî mijarnî din bibin. Ji xwe li vê stranê guhdar. Deşta Heranê germ e deşt. Urfalıya me zende Urfalıya. Ez ji wer ana behsa tevger û partiyên kurdî li Kurdistanê bikim bi her çar perçeyê xwe. Li Bakur Partiya Karkerên Kurdistan ya ku di sala 1978 de hatiye avakirin, Ji bo parastina mafên Kurdan. Li Başûr Partiya Demokratîk Kurdistanê ev jî di sala 1979 de hat avakirin. Ji bo parastina mafên Kurdan li Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê Partiya Yekîtiya Demokrat ya ku di sala 2003 de hatiye avakirin ji bo parastina mafên kulturî yê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe Rojhilat nayê jibîrkirin. Ew jî lê hat avakirin Partiya Jiyana Azad li Kurdistanê ya ku di sala 2004 an de derket holê. Û di dawî de ez dixwazim bêjim ku her partî û her tevgerên Kurda kar kirin ji bo Kurda û kar dikin ji bo Kurda. Lê ez dixwazim vê jî bêjim ku her yek ji wan bi a xwe dike. Rojekê hûn jî bi a vî gelî bikin û vî gelî bikin yek. Ji xwe zaten ev gel yek e lê Partiyên siyasî dema ku bi yek bin, gel bêtir bihêz dibe, gel bêtir xurt dibe. Ev gel bi hezarên şehîdan ji xort û keçên xwe danîn. Xaka Kurdistanê bi hostek tê nema û bi xwîna xwe av nedan. Xwe li Rojhilatê Kurdistanê jî bi hezaran keç tên recimandin, tên kuştin û li Bakur bi hezaran xort û egîd û jin di zindanên Tirka de riziyan ji ber ku Kurd in, ji ber ku nasnameya xwe dixwazin, ji ber ku zimanê xwe dixwazin. Û bela keleha Amedê jî şahid e. Ez bi hêvî min ku hûn keda Kurdan li erdê nexin, hûn her tim bi pêş ve biçin û neçine paş. Vê kêliyê xeleka me bi dawî bû. Ez bi hêvî min ku ev xelek bi xweşî derbas bû. Li hêviya me bin xeleka sêyemîn ji bernameyê bi Kurdî. Çax û demê we bimîne di nav xêr û xweşiyê de.